Rastiya Bihara Erebî Hemî cengên ku bi ser Rojhilata Navîn de tên ji dema danîna fermana guhartina rejîmên serkotker bi rejîmên nû, guftûgo li ser çawaniya guhartina van rejîman bi rejîmên nû kirin. Li gor xwestekin ew hêz in ên şerên aborî yek du yekî dirust dikirin. Ta ku Rojhilata Navîn neman bikin. Navçeya xewn ji dîrokê ve û ew xewna serdestan bû ji kevn ve bi rêya desteserkirinên îslamî û cengên pîroz, xaçparêz û talankirinên Mexolî û piştra Osmanî. Û ma pêdiviyekê di serdema nûjen de li cem dewletên pêşsazî yên ji bo parvekirina wê ketibûn pêşbirkê. Ji dema herdu cengan, mêtingeriya Ewropî û îmzekirina peymanan li ser wê mîna Sykes-Picot û ji destpêka serdema Bihara Erebî hewl dabûn ku rewş biguhêrin bi rewşeke din bi rêya mizgîndayîna bi cenga azadî û demokratiyê û guhertina wê bi dawiyê bi şerê giştî a navdewletî li hember terora cîhadî û ev hemî ji bo armanca aborî a nediyarkirî û veşartî ê tê naskirin bi dîtina jêdera û hatinên wek ku timî hebin bi serdestkirina herdu hêzên aşkere Amerîka û Rûsya û yên bi wan ve girêdayî ji dewletên herêmî ên Sûrî dîtin mîna mêrê nexweş ê li sekretê de û pêdivî heye ku par tê de bên dabeşkirin ta bibe dawiya Sykes-Picot a kevn û destpêka lihevhatineke Rûsî-Amerîkî û rewşa dakêşan û avdahatinê ji nêzikbûn û dûrketina her du hêzan ji hev dûr û her wisa em li pêş dîmena şerekî naye rawestandin dane. Heta ku ew danûstandin çareser bibe û ev bermayên kevin bêne levakirin û li pêş vê yekê em hijmarekî girs ji penaberan dibînin ku berî xwe didin Ewropayê, li dema ku Brîtanya li ji Yekîtiya Ewropayê derdikeve û rasta gelêrî a dijî hatina penaberan radibe û em piştgiriyeke Tirkî û Qeterî ji komên cîhadî re dibînin ên bi veyên xwe gihandibûne Ewropayê. Ev hemî bi encama derketina cenga aborî û gerîna ji bo jêder û hatinan û deverên desthilatê, ku hemî dewletin li rex Sûrî hewl dabûn tiştekî bi dest xwe xin ta ku cihê lingekî ji xwe re bigirin. Ji ber vê yekê mirovê rojhilatnavînî bû penaber an qurban û pertalekî erzan ji destikên medyayê re. Di dema ku kedxwarî û wêranî bi kirêtirîn riwên xwe derketibû. Ev tişt dihêle ku cîhan ber ve cengekî ne dûr here. Di dema dikeve li ser hemî dewletên cîhanê sepiyabûna neqşeyên guherînek û ne dûr e ku pêşbirka çekdarîbûnê dest pê bike û dubarebûna pêkînana artêşan û amadebaşiyê ji bihin ji bihevketinên mezin û nayên rawestan lê berdewam berfirehtir dibin. Bi berhemdana çekên nekevin şopî û pêşbirkî li ser berhemdanên wan.